Ev beşê lêkolînî ev ne çana lîcanê me dabta hene wê mutabaa hene em wa em wa diqesimênin mesela rojana weke sibeha zû efran hene em şopandina efrana ji teban dikin ew ji tebeê tewmînî ye. Em lejnekê dua dadixine efrana ser cuda nan ser weznê ser paqijbûna firnê teban qewanînê me hene muxalefe hene tecawuz hebin em muxalefe dikin. Wezn bê muxalefa wê başqe ya cuda ya. Cude bê muxalefa wê cuda ya. Tamam em mutabaat dikin. Piştî em tê vê em lijnê xwe em diqesimênin. Hevalê jin û xort em diqesimênin û em dabatxa daxa jî û em wadatxina sûkê jî. Û taban qismekî em dişîne sûqilhal ya cihê cumlê jî. Cihê şînkayî. A cihê şînkayî. Mehelatên ferq weka mehelatên ferq ha mişreb heme ji wardaniya. Berê sûq herra bû. Yani her tacirekî her tiştekî ser vekirî bê yani sûk vekirî dibêjin. Sûk vekirî ji bo tenafusî çêbê. Îro min tiştek anî 4000 tacirekî dî anî wê wê dê bi sê û nîva. Ê dî anî wê dê bi sêya. Wê erzantir. Wê erzantir kî. Tamam. Ev rewşaya Sûriyê şolê me hakim tê re derbas bû. Nirxê dolar zêde bû. Fahiş bû yani giha belkî ha nêzîka 30,000. Tiştê sereka ê rojana meselen şekir, ça, zeyt, tiştê esasî birinc, tiştê esasî nêzîka 13 14 madê esasî me weke lîsteyeke çêkir yani me çilo ew lîste çêkir me hişt girêdayî bi dolar ve. Dolar dakevê em wê lîsteyê dadixin serê we rojana. Dolar bilind bê heftîkê dolar sebt me ew lîste wê heftîkî mînê. Tamam. Dolar da ustad em ew lîste me gor wê çêdê. Yani zîke lîstek me çêkir rojana dadixin esara. Tiştê esasî. Û tiştê ku du lîstê nebê jî meselen me hamişribeh daniye 15 salî me daniye ser vê esasî. Hamişribeh mehelatê me yên feraq êl taxa û êl sûkê me hamişribeh serê sadî 15 ji war danî. Gor faturê wa. Faturê ku Buhara heke dolar bê heke lêra Sûrî bê. Û mihelatê cumlê ê soqilhal û tacirê mezin serê 5% mecwara hedidan. Gor wê gor wê wê nisbê em dişopênin. Taban muxalefat em dênin û her muxalefekê qanûnek wê heye, gor wê qanûnê em wan muxalefet.